Elhamdulillahî Rabbîl alemîn we bihî nesteîn. Ji adet û te dabûnerîtê xelet nav me de an jî em bêjîn ji wan reftar û kiryarê gelekê xelet nav me de maytêkirina xelkiye di xêzanê xelkekî de. Bija bi taybetî dayika zavay an jî dayika bîkê tên mayê xwe di xêzana wan dikin. Hemî tişta. Tu çi şo kêmtir e? An jî dê bêj te dê bi te vê vî zelamê henê tu çi şoyê kêmtir e? Tu dê bo çi li dîv çi? Walla çi ja tenazulê bo neke û tu yê heq e û tu yê dirist e û dê dayika dê jî pişta wê girê tun ya diristiya te û tu ya li ser heqiyê û dê li ber dilê ku diraş kin. An jî gelek cara jinkê tey zelamê jinkê dê li ber dilê raş ketin. Ko filan zelam, çend zelamê te çêtir e, çend pê çêbîtir e, çend lawtir e, çend baştir e bo xêzana xwe, yê te yê husa û husa husa nîne. Yanî di navbeyna wan de tê dîtin. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hereşeyê li van kesê tenê kire û yê gotî leyse mînna men xebbebe imre'eten ala zewciha. Ne ji me ye ew kesê rabîtin jinkekê welê biketin vêca dilê wê ji zelamê bimîntin. Welê bihêtin navbeyna wan de nexweş nexweş bibîtin. Lewma em vêrê hêviya xwe digehîne hemî dey baba, hemî kesê dewrûberê di xêzanê. Recaen recaen hîn mayê xwe di xêzanê nekin. Neçin te bila xwe bikene nav her arîşeka hebî te re. Ew xêzan in, ew yê tê ku dûne, ew mesleheta xwe dizan, ew dê pêk ve arîşa xwe hel kin. Ema hîn hemî gava te bila hewa nav rabîtin, hemî gava yê fitnê bin, hemî gava vêca agirî li bin pê te vê jinê hel kin, agirî li bin pê te vî zelamî hel kin, bêjî tenazilê bûne kel dîf neçe, nabeyna wan de nexweş key û te jî li mal ya palvedayî halê te yê xweş e. Ne! Bil'ekis ew xêra te divêtin bo xwe vêtin te bo eyalê xwe jî vê, te bo bîka xwe vêt, bo keça xwe vêt, bo zavayê xwe bêtin. Lewma em yê di xêrê bîn, yê di başiyê bîn, yê di îslahê û pêkînanê bîn, ne ku yê di hindê bîn pitir agirî helkeyn û xweşkeyn û fitnê nabeyna bisilmana de û aîlê di bisilmana de çêkeyn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.